Beli temaşavanın hicab bu yerin kulli Türkiye çeydibin. Sedemin zedebuna tawanin zarokan Türkiye u Bakurê Kurdistanê. Zeynep Eker mafnaz şu endama desteya birê ve bir ya navenda mafên mirovan baroya Diyarbekirê mêvana min e ji Diyarbekirê silav bote birêz Zeynep. Zeynep Xan yani ji bo çi ev tawan ew qas zêde bûne yani di nav salekê de sadî pêncî û pênc zêdetir. Ji bo çi? Anlayamadım. Sesiniz kesiliyor. Belê eger a zêdebûna tawanan çi ye ku di nav salekê de sadî pêncî û pênc zêdetir tawan rûdane. Çocuklara karşı olan şiddet oranının artmasından bahsediyorsunuz galiba. Bahsa tundiye hember zarokan dikin ez destpeki bahse vedikim. Yaşanan aile içinde yaşanan Dinav malbatı da krizin abori heye her vaha tengezarin dinava zaroka her vaha hevlen zarokan jibo jiyane مخابن تندی هم بر زاروکان دناب مالبات دا زیده دبی اوا به حس کرنه مانه هر وقت تندی جهیه گلک سدم هنکو مرف کاره بحث وان بکه Biraz zekernuha ziyadetir de mesela maddeyin hişberde yani uyuşturucu da de tavan tenekirin her vaha birindar kırna mirovan. Çima divan her du babetan de tu dikarî ji me re zelal bike. Evet. Sesiniz kesiliyor, sorular çok anlaşılır. Denge ve kudbe o person ve jifem nakim. Bele bir Zeynep yani zarok zeydetirdi mesela maddeyin hişberde. Her vaha di birîndarkirina mirovan de zêdetir tûşî dibin ji bo çi? Anladığım kadarıyla siz son TÜİK verilerinden bahsediyorsunuz. Bahsa hajmarın davidikin, amarın davidikin, legor deste amaran dibêjin herî zêde zarok de tawanên birîndarkirinê da tawan bartên dîtin hejmara zarokên ku reja tawanbarî yan wan zêde bûne zêde ye ew zêdetir hevalên hevin hevalên hin dijî ew tundiye hem ber hevalên xwe bekartînin eva nişane çi ye li dibistanên raweşkarî şêwirmendî kêm e rehberiyê mamosteyan rehber kêm in her wiha tundiya ku zarok di nav malbatê de dibîne her wiha li derve dibîne di nava tiştên ku di nav malbatê de kêmasiya xwe dibîne dixwaze di nava civakê de bîne ziman û yekê din jî maddeyên hişbir e zarok hin zarok hene ku berê xwe din maddeyên hişbir ev li vê derêjê em dibînin rola malbatê derdikeve pêş lazim e perwerdeyekê hebe di nava malbatê de û dibistanan de hebe dema zarok ji perwerdeyê dûr dikeve em dibînin berê xwe de tiştên şaş hineke karên şaş dike em li vê derêjê rola malbat û kesên xwediyê zarokanin rola wan derdikeve pêş divê zarok duwarê hestan da were têrkirin kêmasiyê xwe duwarê de eger kêmasiyek hebe ew zarok vê valahiyê bi tiştên din dixwaze tijî bike.
çocuklar arasında yaşanan olmalarından dolayı yaşanan akran zorbalığı, aile içi şiddetten dolayı yaralama tündiye hem ber havalin xwe zordari hem ber havalin xwe dikin evet jî dibe sedemê birîndarkirina wan û divê rêjeyê de jî birîndbûnek heye. Dirêz eker tesîra vê krîza aborî û atmosfera ku li Tirkiye tê jiyandin çawa tesîrê li zarokan dike? Tabii ki ülkemizde yaşanan ekonomik welat krizeki aborî heye û ev jî dibe sedem ku zarok berê xwe bidin tawanan dema em amarên jmaryariyê didin em dibînin hinek tawan bi ser zarokan hatine kirin. Yek ji wana dibe dijayetiya qaçaxiya pasaportê em lê dinin ev rêje sedî çar zêde bûye. Sedemê vê jî krîza aborî ye. Ji ber ku zarok li welatê xwe perwerdeyekî baş nabînin dwarê aborî de jî têr nabin. Ji ber wê dixwazin berê xwe bidin welatên din ji xwe re aramiyekî geşedanekî nû dibîne. Eva ji ber krîza aborî ye û zarok dibin berê xwe din tawanan. Yekê din jî diziye. Li gor Tirkiyeyê em li Tirkiye tiştek ku li ser zarokan hatiye tomarkirin ew jî diziye. Ev jî sedemê wî krîza aborî ye. Dibe ku pareyê ku pêwîst nage destê wan tiştekî dixwazin bigirin nikarin bigirin. Em nêrina me wihaye ku zarok xwe bi xwe tawanan encam nade. Lazim e hin kes hebin ku berê wî bidin tawanê. Eva dibe ku malbat bin, hevalên wî bin, kesên din bin. Kesên din bin û dixwazin zarokan vê armancê jî bikar bînin. Li gor Tirkiyeyê em dibînin herî zêde asla duyem de dizî heye. Her wiha dijayetiya yasaya pasportê jî girîng e em bê bi krîza aborî vegirê didin. Birêz eker li bajarên Kurdan û li Tirkiye yani ev tawan wekî hevdûne yan hin tawan li bajarên Kurdan zêdetirin li Tirkiye kêmtirin? Anladım. Şimdi bu ülkede yaşanan ekonomik kriz sebebiyle krîza aborî bandor le zarokan yancı kesan dike ku dixwazin biçin derve eva da asla Türkiye giştî de li bajarên Kurdan dema em lê dinêrin zarokên ku em karin bêjin li vê derê jî zêde ye. Gelek spas bote mafna Zeynep Eker ji Diyarbekirê gelme.